Belê azadiya rojnamevanî, azadiya medya bêguman binemayek sereke ya demokrasiyê û yek ji mijarên sereke ku niha li gel desthilata nû ya Sûriyê tê axaftin jî rewşa medya, rewşa rojnamevanan li Sûriyê ye. Girêdayî vê mijarê Sekreterê Giştî yê Kombenda Rojnamevanên Sûrî Şiyar Xelîl Li stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e bi xêr hatî kekê Şiyar. Bi xêr be kiriye. Kek Şiyar niha yanî desthilatekî nû li Sûriye. Bes gava ku mirov li rewşa medyayê li Rojhilata Navîn taybet li Sûriye jî temaşe dikir. Yanî rojnamevaniyek bi temamî di bin kontrola desthilatê de. Rewşa niha çawa ye ger tu ji min re şirove bikî? Spas, memnûn. Ev mijarek gelkî girîng e ji ber ku tim medya ew tiştê li erdê derdixînin derva ji bo kesê nav dewletî heqîqetê nas bikin ji bo kesê sûrî jî nas bikin. Lê mixabin yanî di salê borî de gelek întîhakat çêbûn dijî kesê rojnameger li hemîn dera. Yani çi li Idlibê bû, çi li Qamişlo bû, çi li Efrînê bû, çi li Şamê bû û li çi li derderê din bûn. Yani îro me dît hikûmetek nû hatî. Yan vê re dibêjin hikûmet tesrîf e'mal yanî ino sê mang wan ê bimînin. Ev sê mang divê ev ewraq ev pel bêtin tertîbkirin. Ev pel yanî em niha em gelkî diaxivin. Em diaxivin bi kesê wezîr wezîrê îlam Mihemed Omer û kesê bi ser bi xwe û kesê navdewletî. Em ê çawa em ê vê rewşê hemî bicivînin, bikin yek? Ji ber ku em zanin ne tenê em hene, ne hîro ne tenê rabte heye. Hîro rabte heye, toreya rojnamevanên Kurd heye, gelek din tişt girêdayî çekdar a hene. Ev hemî divê zelal bibin, ev hemî divê jê re wek teswiyakê em çê bikin, em zanibin kî derbasî alî kuştinê bûye, kî ceraim kirine, kê ceraim nekirine. Ji ber ku em zanin Di rejîma Esed de gelek kes hebûn rojnamevan bûn lê karê çekdarî jî dikirin. Ew kes niha gelek ji wan li Şamê ne. Yanî ev jî divê teswiyek bi şeklekî mezin ji wan re çêbibe. Kekê Şiyar niha yanî cîhan jî vê fişarê dixe ser hikûmeta Sûriyeyê de ku yek ji gavên sereke ku hikûmeta Sûriyeyê bavêjê niha azadiya rojnamevaniyê. Lê wekî te destnîşan kir hikûmetekî veguhêz heye û ev hikûmeta veguhêz ji îdeolojiyeke ekstremîst, îdeolojiyekî êrîşkar tê. Tu bawer dikê di bin desthilata vê hikûmeta veguhêz de azadiya rojnamevanî werê sepandin di pratîkê de? Ji yanî ji ber ku ino kombenda me bi serbixwe ye, em 750 endam in, endamê me li hemî dera hene, li hundirî Sûriyê û li dervayî Sûrî. Em girêdayî, em udwekî di Federaliyê Duweliyê li Sehafê ne. Em ê vê tiştî xal bi xal em ê mutabaa bikin bi vê hikûmetê nû re. Ji ber ku wek te gotî Ew ne tenê ev hikûmet yanî hikûmet li înqaz ne tenê ê çekdara bû. Ev girêdayî tiştin terorî bû yanî. Ji ber wê em niha em çavdêriyê baş dikin bi kesên navdewletî re em ê çawa vê rewşê ava bikin. Yekemîn divê hemî tiştê din werin hev. Yanî konferansek mezin çê bibe. Em zanimin xitwat ê bê çi ne. Ê dudiyê divê toreya rojnamevanên Sûrî yan Be'es eva hel bibe. Yanî niha em ê em em yanî ser kar dikin divê ino em xitwakê bikin ev toreya xwe hel bike duwayî mu'temerekî mezin çê bibe ji bo hemiya û kesek çê bibe yanî kombendek ne ji bo hikmetê Ne ji bo sûretê hikûmetê zelal bike yan spî bike, na, ji bo ew çavdêriya tiştê li erdê girêdayê rojnamegeriyê bikin. Peywendî li gel we danîne kekê Şiyar, ev hikûmeta veguhêz mesela li gel Korbenda we, li gel sendîkayên din ên rojnamevaniyê li Sûriye, li derve ê ku Sûrî bûne, peywendî li gel we danîne? Ev yanî xalek gelkî girîng e û em em roj bi roj em li ser diaxivin ji ber ku Mixabin bi çavekî biçûk li me û li xêrî me dimeyzînin. Ew dixwazin bi kesê xwe re bidin bistînin. Wek çawa ew wîzara hemî hanîn giş girêdayên wan bûn, ew jî niha dixwazin sendîkakê bînin ji aliyê xwe. Lê me tiştê xwe ji wan re rakir yanî û me têkelî bi Federaliyê Duwelî re jî kir ê rojnamegeriyê û bi Îttîhad Sahaf El Erebiyê jî yanî bi ereba dewletê ereb re jî me kir. Divê dextik çêbibe ino. Ev sendîke divê ser bi xwe bê. Îro divê kesê çavdêriyê, kesê rojnamevan bike û mîdya bike û televîzyon bike navê ino tab'ê Ehmed Şer'u û Culanî bê yan vê hikmetê bê ya eyn hikmetek din barê. Yanî heya li cem me pêşniyar hene em dibêjin ino Wizaret el-Î'lam divê nebê. Divê heyheake bê. Ev heyhe çavdêriyê hemî tişta dike ji ber ku serbixwe bê. Em ne ciz'ek ji hikûmetê bin. Em niha li ser vê tiştî kar dikin lê asteng gelek in yanî asteng gelek in yanî li dawî kesê Sûrî êste yanî hikim dike kesin çekdar in kesin fikrin îdeolojiyên mueyen li cem wan hene. Belê. Kek Şiyar niha te destnîşan kir ku korbenda we 750 endamê wan hene. Yanî endamê we li nav Sûriyê jî hene? Belê, Sûrî û Ewropa ne. A, Sûrî û Ewropa. Baş e, yanî mesela çavdêriya wan çi ye ji vê proseyê? Gava ku hûn li gel yek û dû diaxivin, bi hev û dû re diaxivin li ser azadiya medyayê. Heya niha ti tişt girêdayî medyayê nebûye, ti întîhakat nebûne, ti asteng nebûne ji ber ku weda fewda ye. Yanî îro em zanin kes kesî nas nake, kes nizane şiyar kî ye û filan kî ye. Yanî heya niha hîn dawabit çênebûne lê di rojê pêşî de ez dibêm Tiştin çê bibin ji ber ku gotin ji me re tên kirin. Yanî gotin tên hûn nikarin bişuxulin illa hûn me re biaxivin, hûn nikarin filan xutbeyê bikin divê hûn hûn werin muracee me bikin. Wezîrê Zanyariyê soz daye ku azadiya rojnamevanî pêk were. Duh ew rûniştinek wî hebû li gel rojnamevana lê ew rojnamevan ne ji hemî sendîka bûn. Yanî meselen sendîkê kurdî Derbas nebûbû. Dawa ji wan re nehatibû. Gelek sendîkê dî ê Sûrî derbas nebûbûn. Çendik nêzîkî wan hanîbûn, di sê kes serbixwe hanîbûn. Digot, yanî niha bi gotin hemî dibên em ê Sûriyekî demokrat çêkin, Sûriyekî azad çêkin. Lê ez dibînim wextê tu diçê rengekî tînê vê konferansê ji rojnamevana û kesin çekdar bûn berê tu tînê vi derê û tu kesê serbixwe, kesê bi nav û deng tu bi wan re neaxivê, em cîhak di federaliyê duweliyê de ne, tu me re neaxivê bi şekilkê fermî, fe ez dibînim ev nuqtak li ser wan e yanî û di pêşerojê de em ê em ê pê biaxivin, gelkê me pê Yanî ne bingehekî baş e em karin wisa bêjin ku. Baş e kekê Şiyar nuha mesele cîhana rewşenbirî. Ya Sûriye. Her wiha di warê medya de jî. Yanî yek ji wan welatan bûye ku di warê medya de gelek kesên serkeftî, gelek kesên hêja di warê medya û ragihandinê de heta ku televîzyonên navdewletî de jî kar dikin, li televîzyonên welatên Kendavê kar dikin. Yanî li gora baweriya te hikûmeta veguhêziyan û dê sûdê ji Tecrûba wan, ji ezmûna wan, ji ya we werbigirê. Baweriya we pê heye, tirs heye ku rewşa medyayê wekî berê berdewam bike. Kerem ke. Wek berê berdewam be ez bawer nakim. Ji ber ku 54 sal çûn. 54 sal ji Be'siya û ji malê Esed û ji yek reng çû yanî. Êste heya ge hukm îslamî bê jî Ez dibêm rengin din hebin xelkê bixav yanî xelk nikarê tim bimînê girtî di wê zîndanê de xelk derket yanî îro hevalên me gelek ji Ewropa vegerîn Sûriyê vegerîn Şamê û Helebê hemî rojnamevan in doktora û macistêr ji Ewropa bi wan re xubretid wana gelkî bilind in û me qediman yanî me ji Wîzaretê Îlamê re me qediman me got em hene û em ê kar bikin yanî sozek wezîr îlam dayî me Ke kombend gotî ka navê kesê berê baz dane ji rejîmê Sûriyê û rojnamevan bûn û çûn kar kirin û di warî şoreşgerê de kar kirin, divê hûn wan ji me re nava bişînin ku dixwazin vegerin muesesetê di nîzam û dezgeh di berê ê niha yanî azad kirine. Em em ê bi wan bînin yanî. Yanî ev soz gelkî girîng e ji ber ku em dixwazin kesê biçê televîzyonê Sûrî yan hemî warê din cerîde û belavok îdare bike ne kesekî çalakvan bê yanî kesekî rojnamevan bê rast rojnamevan bê. Îro tiştin din hene yanî dibêjin sê cerîde li Sûrî hebûn ê rejîmê bûn Tişrîn û Be's û Sewra îro me yanî wek tiştekî me ji wan re qediman divê cerîdak tenê hebê. Belavok tenê hebe bi navê dewletê bê, tiştê din hemî tiştin azad bin yanî tiştî xas bin yanî û soz hene, soz gelek in lê em em çavdêriyê dikin û em bi hêvî dikin ino pêşerojê de asteng ne gelek bin. Stratejiya we çi ye mesela weke kombenda rojnamevanên Sûrî ofîsê xwe hûn ê vekin, şopandinê ji vê proseyê re bikin, peywendiyê we li ser erdê hem bi rojnamevanan re hem bi medya re. Him jî bi desthilatê re yanî stratejiyekî çawa hûn dên ne Belê, belê. Berê zûtir yanî di dema rejîmê de em nikarîn biçûne Şamê ji ber ku hemî kesê di nav me de ew ji Şamê baz dabûn yanî û hew bi rejîm re berê kar dikirin. Sê bîro me hene, bîrok li Fransa ye, bîrok li Helebê bû, bîrok li Tirkiyê bû û yanî me terxîs li Sûriyê jî kiribû, li Fransa jî kiribû. Îro piştî Beşar el Esed ket me mektebê xwe li Şamê vekir, me mudîr mekteb jî li Şamê vekir û em kar dikin. Niha li hemî Sûriya me çar bîro din vekirin û di pêşerojê de em ê konferansek mezin li Şamê ava bikin ji bo kombenda me û tiştekî din yanî ez dibêm em cizek ji Federaliyê Duwelî ê rojnamegeriyê ne û têkeliyê me bi dewletên Erebî re gelkî baş in û seroka me jin e. Yanî ji ber ku yanî em ne rengik in yanî em gelek reng in û em bi şekilkî demokratî û bi şekilkî mîhenî û muesesetî em kar dikin. Kekê Şiyar tu zanî mijarek wisa min li ser fikir kir. Niha mesela em bêjin desthilata pêştir yanî desthilata Beşar Esed desthilatekî dîktator, desthilatekî otokratîk û zilm û zordariyekî mezin li cîhana rewşenbiriya Sûrî jî kirî. Yanî mesela gelek rojnamevanên ku di medya wan de kar kirî belkî ji tirsa, belkî ji ez ji te re bêjim xwe sepandinekê ya rejîmê. Mesela ew rojnamevan dê pêşeroja wa çawa bê, dahata wan çawa bê? Me pelek rakir ji wîzaretê re û pelek ji kesê navdewletî re me bi wan re got. Kesê berê bi rejîm re rojnamevan Neketî aliyê xûnê, yanî neketî aliyê kuştinê, propaganda ji kuştinê re çênakirî, ev dibê teswiye ji wan re çêbibe. Yanî ji ber ku ewna muwezifin adî bûn, yanî rojnamevan bûn. Lê kesî kuştin kirî yan bûye sebebek ji bo kuştinê, divê em vî tehwîlî Propaganda ji bo terorê kirî. Em bi tehwîlî mehkemakê kin, mehkemak resmî, mehkemak bin îşrafê kesê navdewletî de. Ne mehkemek Sûrî tenê, ji ber ku niha hîn destûr çê nebûye, hîn niha mehkeme ava nebûne. Fe em dixwazin em çavdêriyek li gel me hebe û li gel Ewropa jî li ser vê tiştî hebe. Belê, spasiya te dikim kekê Şiyar Xelîl û hêvîdar im ku li Sûriye medyayekî azad hebe û hûn jî bi awayekî azad kar bikin. Spas ji bo te. Spas, memnûn, memnûn.